Piştî kuştina rojnamevanê Emerîkî ji aliyê DAIŞ'ê ve û belavbûna girteyeke vîdyo ya kuştina wî, Koşka Spî ragihand ku welatê Emerîka wê ne tenê lêdanên leşkerî li dijî DAIŞ'ê li sînorê Iraqê û Sûriyê bibe, lê wê êrîşên xwe berfirehtir bike li ser baregehên DAIŞ'ê. Di vê derbarê de Ben Rhodes cîgirê rawêjkarê Asayîşa Netewî li Koşka Spî ya Amerîka bi rojnamevanan re ragihand ku berpirsên welatê wî niha kar li ser wê yekê dikin ku şer li dijî DAIŞ'ê biguhezin bo Sûriyê ji bo lêdana baregehên wê rêxistina terorîstî di nava xaka Sûriyê de. Li aliyekî din alîkarekî ji Encûmena Rihspiyên Amerîkî dabû zanîn ku Serok Barack Obama daxwaz ji Kongresa Amerîkî dike di heftiyên bê de ji bo erêkirina wan li ser darayiyeke nuh ji bo pêkanîna êrişên asmanî dijî armancên rêxistina Dewleta Îslamî li Iraq û Şamê ku wî daxwaz ji Obama kiriye di demê bê de ku endamên pilebilind di Kongresa Amerîkî de daxwazê ji wî bikin ku fişarên leşkerî dijî rêxistina terorîstî ya DAIŞ'ê himbiz bike heta ku bigihe Sûriyê. Wezareta Berevanî ya Amerîka Pentagon derbarê êrişên xwe yên dawiyê li Iraqê ragihand ku 90 êrişên asmanî li dijî terorîstên DAIŞ'ê ji destpêka operasyonên asmanî ji bo rawestandina rêxistina DAIŞ'ê li Iraqê di vê mehê de encam dane. Pentagon diyar kir ku di encama operasyoneke leşkerî ya hevbeş di navbera wan û pêşmergeyan de û di bin êrişên asmanî yên Amerîkî cihên stratîjî ji destê DAIŞ'ê hatine derxistin. Tê zanîn operasyona asmanî ya Amerîkî li dijî DAIŞ'ê di 8ê Tebaxê de piştî Serokê Amerîka Barack Obama bi armanca parastina berjewendiyên Amerîka li wê derê û parastina kemîneyên ku rêxistina terorîstî ya DAIŞ'ê ew kirine armanca xwe ferman dabû Pentagonê û hatiye encamdan. Li aliyekî din endamê Kongresê daxwaz kirine ku lêkolînek were kirin derbarê ew zanyariyên hatine belavkirin sebaret bi êrişa Amerîkî li ser baregeheke DAIŞ'ê ji bo rizgarkirina dîlgirtiyên xwe ku li gor zanyariyên hatine eşkerekirin ji rojnameya Telegrafa Brîtanî li ser zarê jêderê xwecehî ev zanyarî hatine eşkerekirin ku ew firokeyên hatine bikaranîn ji cora Black Hawk bûn yên ku bikarhatîn di operasyona kuştina Osama Bin Laden li Pakistanê ku armanc ji vî karî ew bû azadkirina dîlgirtiyên Amerîkî û di nav wan de rojnamevanê Amerîkî James Foley bû ku guman hebû ew girtî bû li baregeheke leşkerî ya wê rêxistinê li başûrê gundê El Ekêrşî li gundewarên Reqayê û di encam de 5 endamên DAIŞ'ê hatin kuştin bêyî ku leşkerên Amerîkî bi ser dîlgirtiyan ve vebin.